Ez nûkeyê gelek hizran dikem. Rewşa te, çavên te, dêmê te, heta ku pirça te jî. Vê şevê ez gelekê bêhêz kirîm. Dibît vê şevê hatina te xweştirîn xeber bîtin ku min guh lê bibît. Belê di vê pencerê de heyvek diyar e. Dibît ew bîbitin ya ez hizir jê dikem. Hatina dêmê te di heyvê de nizanim mucîze ye yan tu bixwî. Ez gelekê şaş bîm û gelekê dûdilim. Her gaveka bibîte şev, dêmê te di heyvê de diyar e û hîviyara dihêle. Hemî tişta dihêlim û tin hêviya min ew e ez bigehme te. û tu baş dizanî çi cara neşên bigehme heyvê.